Dem baş qutabiyên hêja. Em û hîn geşneyek bo tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Babetê me ye evro bendê nehê elektronîksa nî pişka nehsê gehînerên têrgehandinê. Gehînerên têrgehandinê tenekê reqe bergiriya wî namînît di pila germiya ya nizimtir ji pila germiya muleqe. Gehînerê têrgehandinê berzebûna wizê kêm diket û şoreşeke elektronîksa peyda diketin. Madên têrgehandinê bergiriya wan bîte sifir pileya germiya nêzîkî sifir gilbinda. Qutabiyên xweştivî ev Pênasên henê gelek cara di nav ezmûnên wîzarî jî de hatine ewana ji dêwiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên hêja em bêne pila germiyê û şiyana gihandinê. Bi bilindbûna pila germiyê zoriya madên gehînerên req li bîna gerdên wan zêde dibît û bergira wan mezin bît û şiyana gihandina wan kêm bît. Ji bilî madên şipî gehîner çunkî bilindbûna pila germiya wan şiyana gihandina wan zêde diket. Em bêne du têbîniya qutabiyên xweştivî ya yekê. Lerzîna tenolkan bende li ser pila germiyê. Wate bergira madey debîte sifir pila germiya sifir gilbinda yan jî salib 273 silîzî. Di vê gavê de têrgehandin dest pê diket. Lê taqîkirina derê xist ku ev e rûy nadet. Em bêne têbîniya duê. Bergira tenên sarkirî bi du reftara kar dikin. Êk, Madde ji nişkekê ve digehîte têrgehandinê di pileya ser sifirgilvin de. Du, yan nagehîte têrgehandinê eger pila germiya wê çend bî jî. Pisyareka dî em bêjîn, bo çî bi sarkirina madên req, nizimkirina pila germiya wan, bergira wan kêm bît? Bersiva ev ê pisyarê jî, çunkî lerzîna gerdîla kêm bît. Em bêne pisyareka dî, bo çî hindek madên req Eger pila germiya wan nêzîkî sifir gilvin bît, bergir her tê de dimînîtin. Bersiva vê pisyarê jî ji ber hebûna lekeya zexilkirinê di rêzbûna gerdîlê de. Qutabiyên xweştivî em têbîniyekê jî bêjîn. Lekeyên tûra krîstalî di hindek madeyan de bergirî an bergiriyê peyda dikin. Qutabiyên hêja em bêne bîrdûza Bardîn Koper Şirîfer em dibêjinê BCS Theory. Pirsyarekê em bêjin cût elektron koper çi ne? Bersiv bo evê pirsiyarê du elektron in ku pêk ve di nav tûra krîstala madey dilivin. Ev tûre dibîte egerê peydakirina hêza kêşkirinê navbera her du elektrona. Û ev cûtkê elektrona berpirsiyar e ji têrgehandinê. Heta bên piştî em sê têbîniya jî bi hev deyne diyarkirin. Têbîniya êkê, hebûna têrgehandinê pilên germiyên gelek nizm de, dizivirîte ve bo peywendiya lawaz navbera cût elektrona de. Têbîniya duê, tewjimê bihêl ya cût elektrona yê parastiye, demê di nav krîstalê de dilivin. Eger çi biya vê karebê yê ji derve neyxîne ser wate tewjimê giştî sifr e. Bêhna têbîniya sê ji qutabiyên xweştivî li pey bîrdûza BCS bêjîn elektron bi cût dihêne veguhastin. Bê tewjimê hêleyî cûtan bihête guherîn. Qutabiyên xweştivî ser evan têbîniyên hene û pênasên wana çend pisyarên wîzarî jî me hene dê biha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên hêja pisyarekê kengî dê made gehîta xasiyeta têrgehandinê. Bersiv bo evê pisyarê bi sarkirina madey heta pila germiyê nêzîkî sifir gilvin bîtin. Pisyareka dî bo çî sarkirina madey bo pila germiya nêzîk sifir gilvin karekê giran e û aborî nîne. Bersiva evê pisyarê qutabiyên xweştivî xala êkê Çunkî me pêtivî bi hewzeka sarkirina helyûmî ye, eve jî gazeka giran e û ya kêm e. Du, çunkî me pêtivî bi gaza hîdrocînî ye, eve jî hewza wê zîka peqî. Em têbîniyekê jî bêjîn. Hindek made hatîne dîtin ku pila germiya wan 77 gilvin da digehne têrgehandinê. Ew jî pila germiya kelandina naytrocîna şil e. Eve jî karekê giring e çunkî naytrocîna şil bi qedereka zor ya di hewayê de hey û gelek ya gelek ne ya giran e. Qutabiyên hêja em pisyara kurdî bêjîn boçî xasiyeta têrgehandinê giring e bo veguhastina wiza karebê di barê tezûyê negor de. Bersiva evê pisyarê çunkî demê bergira têla veguhastinê dibîte sifir wiza windaboy dê kêm bîtin. Em Têbîniyekê jî bêjîn, demê madê têrgehandinê di kompûterî de bihête bikarînan, dibîte egerê lezbûna kompûterî. Otobiyên hêja. Pisyara ku dî bikarînanên mugnatîsê têrgehandinê çi ne? Êk, Serhewakewtina şemendefira. Du, Lezdana tenûrkên wize zor. Ya sê, Pişkên û bêjîn pişkên û diyarkirina nexweşiya bi wênegirtina ziringîna mugnatîsî em dibêjinê MRI. Otobiyên xweşdivî. Boçî em dişên xeleka têrgehandinê wek dezgehekî bi kar bînîn bo embarkirina yan jî xezinkirina wizê? Bersiva ev ê pisyarê çunkî bergira madê têrgehandinê sifr e, wate tezo heta hetayî ye dê berdewam bît di nav xelekê de. Em bêyne du têbîniya jî qutabiyên xweşdivî. Bargegir wizê xezin diket bi şêwê bargên pozîtîv li ser pilêtekê û bargên negatîv li ser pilêteka dî. Du, Têbîniya duê em behs bikin, xeleka têrgehandinê wizê embar diket yan jî xezin diket bi şêwê bargên livok yan tezuwa karebê embar diket. Qutabiyên xweşdivî, boçî em neşên ovina yan jî firna karebê ji madê têrgehandin dirust bikin? Bersiva ev ê pisyarê, Çunkî bergira madê têrgehandinê sifr e, wiza windabûy bi şêweyê germiyê nîne. Pisyareka dijî em bêjin. Demê veguhestina wiza karebê çawa dişên wiza windabûy kêm keyn? Bersiva ev ê pisyarê jî bikarînana têlên madê têrgehandinê ku bergira wan a sifr e wiza windabûy namînît. Qutabiyên xweşdivî dê wêneyekî bihaye li ser şaşê deyne diyarkirin û dê van her du pisyara li ser evî wêneyî keyn. Pisyara êkê ew wêne ew ê li ser şaşê çi diyar diket? Keyne hilbijartin bersiva dirust jî bo evî wêney taneke tişêt bîte yanî bî taneke tişêt bîte gehînerê têrgehandinê li ser pila germiya tîsî. Bîne pisyara duyê. Kîj deq neyê rast e bo wênê ku li ser şaşê diyar. Qutabiyên xweştivî dal yan jî dî bergira zîvî dibîta sifir pileya germiya sifir gilvinda eveya xelet e çunkî bergira zîvî dibîte çar om pileya germiya sifir gilvinda. Qutabiyên xweştivî du pisyarên wîzarî li sala 2017 û 19 jî li ser evî wêneyê hatibûn ewa ji dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin hîn cî çiyen bersiv bidin. Otobên xuştivîn em bêne pêdaçûna pişka nehsê, pisyara êkê, bergir, bergiriya êk ji madeyan herdimî nîtin her çende bête sarkirin jî bo sifir gil bin. Tu çi pêşbînî dikey sebaret pêkhateya wî madey? Bersiva evê pisyarê jî qutobiyên xuştivîn bêjîn pêtiviye zexil yan jî leket pêkhateya madey de hebîtin. Pisyara duê, erê Dibêjîn, Erê, di gehînerên têrgehandinê de elektron bi gerdîlean dikevin, bersiva xwe ron bike. Bersiva evê pisyarê jî belê. Ji ber ku elektron di gehînerê têrgehandinê wek cot elektron li vînê dikin, ji ber hindê tewjimê wan yê parastiye. Vêkeftina wan kar nakeve ser livîna wan. Eve jî di pila germiyê de bît ku mana cot elektronan misoger diket. Qutabiyên xweştivîn em bêne pisyara sêyem riyên wekheviyê di navbera gehînerê têrgehandinê û bargegirê de çi ne? Her wesa rûyên ciyawaz navbera wan de çi ne? Bersiva ev ê pisyarê qutabiyên xweştivîn her du wiza karebê embar dikin yan jî xezin dikin. Bargegir wiza karebê embar diket bi rêka cudakirina bargeyên pozîtîv û bargeyên negatîv. Lê gehînerê têrgehandinê wizê bi şêweyê bargên livok yan jî tezuya karebê embar dikin. Qutabiyên xweşdivîn em bêne pisyara bîstê di nav pêdaçûna bendî de eger madek têrgehandinê de bît erê ya beraqil e tûra wê ya krîstalê zexil tê de bît bersiva evê pisyarê jî nexêr. Çunkî lekeyên zexilkirina tûra krîstalê di hindek madeyan de bergir yan bergiriyê peyda dikin lê bergira têrgehandinê sifir e. Em bêne pisyara 21-ê. Demê cûtên koper di nav gehînerê têrgehandinê de diçin. Erê dê erê çi dêya parastî bîtin? Qutabiyên xwiştivî bersiva evê pisyarê jî tewjimê bihêl. Em bêne pisyara 22-ê. Erê êk du vekêşana êkser navbeyna cûtên koper de heye bersiv nexêr. Qutabiyên xwiştivî pisyara êkê û pisyara 22-ê li sala 2017 kiribût êk pisyar de ew ê jî di bar ser şoşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xwiştivî em bêne pisyara 23 erê çêdibît madê têrgehandinê wek alavekê yan amîrekê gerimker di firnê de yan di biraştekê de bête karînan ev ê rave bike. Bersiva evê pisyarê qutabiyên xweştivî nexêr çunkî. Eger bergir nebîtin wiza windabûyî nabîtin. Qutabiyên xweştivî her ev pisyara 23 sala 2016 û 18 û 19 jî wîzarî hatibû pisyarên wê jî li ser şaşê dê bihateyne diyarkirin. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara 24 ê nav pêdaçûna bendî de. Erê çêdibît madê têrgehandinê bo veguhastina erkê bilind bihête bikarînan bersiva xwe rave bike. Bersiva evê pisyarê jî qutabiyên hêja belê, çunkî kêmkirina şiyana windabûyî dibîte egerê zêdekirina wiza veguhastinê. Qutabiyên xweştivîn dimahiya wana evro em jî digihîne dimahiya bêjîn tomarkirina wanên babetê fîzyopola 12 zanistî. Qutabiyên xweştivîn Dê hewe hê ne di bin çavdêriya Xwedayê mezin û Xwedê piştevanê me hemiya bîtin û Xwedê digel hewe bîtin.